Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro li bajarê Derbêsiyê ne. Li bajarê Derbêsiyê ne ji xwe bajarê Derbêsiyê kelha berxwedanê ye. Em îro li ber peykelê şehîdeke bi rûmet şehîde Arîn Mîrkan in. Em bi navê xwe û bi navê ekîpa xwe Rojava TV em cejna heştê Adarê li hemî jinê tekoşer, li hemî jinê cîhanê lê Rêber Apo pîroz dikin. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin. Ji xwe mijara me jî wê ser heştê Adarê bê û em ê mijarê xwe yê dî jî bi dayikê xwe re nîqaş bikin. Em we jî dawet dikin em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin. Yadê merheba. Ser çava ehlem sare. Tu çawa yî? Baş sax be bera hûn baş bin em baş in. Xwedê ji te razî be rehmet dê û bavê te. Em karin navê te nas kin? Navê Meyhan Elî. Oy ser çavê. Ez berê li Kerbetirî bûm ana li Dirbêsiyê zewac. Ser çavê min. Ya dê heşta evê nakê jî. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin ya dê te got ez ji Kerbetiliyê gundî û tu niha li bajarê Derbêsiyê tu li vir dimînê. Em dixwazin yanî hinekî her newî gundê got tu lê yanî bîranînê te yî di gund de jiyana te çawa bû. Em hinekî her newir û piştre me vegerin bajêr. Kerem Eywa. Êra berê gunda me herî dikir, me kerpîç dibirî, em diçûn pûş, em çûn qirşa. Yanî tu bê me çika me bêrî dikir, me dew dikila. Yanî tu bê çi kar bû berê jî ma te dî karebe marebe tune bûn. Lempe bûn, papor bûn, tifik bûn. Ê bes te'b bû, te'b bû, gelkî te'b bû bes xweş bû. Ji anha xweştir bû. Yanî aneka bi Xwedê çiqasî em ketine wilo rehetiyê giş bûyî nexweşî li me, giş bûyî çîk yanî em timîm nema karkê xweşkî dikin bes karê me yê berê te'b bû wele bi şev û bi ro me dikir. Me nizanîbû êş çî xweş bû, gelekî xweş bû. Saeta me karê xwe xelas dikir te digot qey cem e wek dawetê yî me nizanîbû êş çî û çawa yî. Erê wela. Û feqîrtî bû, kar bû, ma berê berê ka kî yanî giş feqîrtî bû, giş kar bû, giş vengî me re dikir, giş karê destê me re bû. Me yê çi bikira ev bi wel. Yanî niha dibêjin ev qa karê te anî ser ziman hemû jî we dikir û zarok jî we tanîn. Yanî navbera zarok anînê de wexta we zarok tanîn û ev qa kar jî dikir. Kî li va zarokê we xwedî derdike? Ême wê çaxê te dî came bû ma came ême em wê çaxê keçik bûn bes em zarok bûn em ne gelkî wilo Te dî gelkî mezin bûn. Came feqîra wela came dikir feqîra zarok jî xwedî dikir. Êma zaroke anha wê berê nabin wek hevdû. Wê piçkek şîr bidana wan davêtin dergûşê saetkê dida bi ser dergûşa xwe nediketin. Erê. Û got şîr da jî şîrê têrayê dikir. Eh, erê wela. Ew çi bû yadî ew te dî xwarina hingî bi qewet bû. Yan jî çawa yanî zarok hingî ser şîrê dayikê bûn. Niha jî hemû şîrê firincî ye yanî. Ya dê xwarina berê xweş bû erê te dî wek anha te dî hema her tişt heyî ê ana giş mada kîmawî tê de yî berê sehî bû xwarina. Meyîr bû, xurme bû, dims bû Van tişmiştana te dî berê me digo hêrayî dan çêdikirin lê. Hêrayî ev danê mehîrê bû? Ne danê mehîrê bû. Da danek dihêran te dî wanê me dikir kutilk. Hûrik yanî? Hûrka kutilka baş qey ji a jora wê me wê çaxê me dikir hêrayî me ji xwe re çêdikir ca me çêdikir ha ne me çêdikir. Yanî ew serike serikê ser savêr e. E e. Li vir jî dibêjin hêrayî. Ê berê me digot gund me digot hêrayî bes ana niza ka kes nema çê dikim ma ka. Ew devera ku savar lê hate kelandin hêrayî timî bi ser dikeve. Ne dihat kelandin genim piştî dihêre. Genim nana genim bi xavî çê dikirin. Manem kutilka çê nakin ew hûrka binî. Hûrka binî sim de yanî. E wa wek simî dê ne. Erê. Îja a jora wê girs bû wek xişanê bû. Cawaya me ca me çê dikir dikir hêrayî, me yêr çê dikir. A ev tiştana bûn. Ê bes bi Xwedê qewetir bû ji a anha. Yanî giş çi tiştê çê dibû ji erd tişkî kîmayî tê tune bû. Hemû xwezayî bû yanî. A giş yanî ji xwe berê çê dibû bîstan xelkê me çê dikir, petêx, cebeş. Me van tişt mişta gişa çê dikir giş xwe berê. Me çû datanî te dinarî ecûr û petêx û cebeş pir bû. Ne wekane. Ev hemû jî ji çolê we tanî. Giş me ji çolê tanî erê wella. Niha xwarina çolê di wê demê de ji xwe şînkayî. Şînkayî bêhtirî xwe li milê derbêsiyê. Yanî çi şîn tê di nav erda de, di nav dexla de. Te dî li deverna dibêjin kereng hene, li deverna dibêjin dombelan hene, li deverna dibêjin ginê ber bêhtirî xwe heye yan jî komik hene. Li cem û bi taybet yanî gundê Tilê û nixwe ji xwe derbêsiyê jî derdorê hemî zîraet e. Bêhtirî xwe li çolê çi di nav erdê we de çêdibe? Xwedî her tişt çêdibû, kereng jî çêdibû, qinêber jî çêdibû, Berê tê bîra me beybûn çêdibû, her tişt çêdibû. Beybûn çawa ye? Beybûn û niza ji beyîbûnê re dibên çi? Ez û te belkî ji bo yî mijarê lehcê de yanî beyîbûn yanî. Ev zehûrat wey. Te dî we me zehûratê. Kulîlkê zehûratê yanî. Ê niza hûn jê re dibên çi nizanim ê me me digot beybûn. Xecxecok heye. Xecxecoka nav erda di meha nîsanê de heye. Na na. Beybûn ewa niza hûn jêr dibên alî we hûn jêr dibên çi em nizan. Hinek ana ehlê Amûdê wan dibê Beybûniç hûn niza ê we hûn Babûniç. Babûniç. Ew kulîlka zer e? Erê erê. Erê her tişt çêdibû. Erê. Qinê berbû, stirî zerk bû, kereng çêdibû, gwîris çêdibû, her tişt çêdibû. Erê. Yanî niha îsal ew tişt hê jî hene. Ê bi Xwedê ez dizanim. Yanî baran par ji te dî ji xwe baran nebarî. Mûsim yanî belkî erdê jî xwe guherand. Ew tişt hê îsal di nav erda de hene û îsal jî baran pir e yanî. Ê bi Xwedê anha ez nizanim. Yanî hûn nema çine çolê jî. Na em ne derin çolê em nema karin ma ne nigmanê ne çol. Ê ji vir û şûn de dinya Remezan e piştî Eîdê îda dikarê herê. Ê me karim geya îsal pir e. Ez jî me ez nema karim herim encex ji xwe re ê cahil mahil herin. Ê cahil Em nema karin welleh. Hedê ji xwe dema berê ji xwe cîrantî te got ev qa kar me dikir. Cîrantiya berê çawa bû? Cîrantiya berê gelekî xweş bû. Me re cîranê hev bû bi xwedê em wek malekê bû. Me alî hev her tişt dikir. Çi karekê me çû ji hev re me xanî diqulipandin, me ji hev re diçûn pûş, me alîkarî bi cîrana dikir, me heriyek bikira bi mer dikirin, me alîkarî bi hev re dikir. Hevalê jin bi xwe bi xwe ha û zilam jî wextê karê zilama ba wan jî ji xwe alî hev dikirin. Yanî bêhtirî xwe teba giran avakirina xaniya, pûş kişandin, komkirin, xwarin çêkirin û kelpîç jî birîn. Hemî behra we tê de hebû. Yanî ev hemî ser pişta dayika Ya ma kerpîç min û ca xwe tikî tenê bavê min şixul bû kesek tune bû û min û bavê xwe de min û ca xwe tenê me dibirî û û bava bîrê jî me hewlo piya bi qilaça dikişand ne çirik tune bû me bi qilaça piya dikişand min û ca xwe me kerpîç birîn û me pêş xwe xanî ca wê çaxê zilama te dê xanî lê dikirin em jî ber destê wan bûn erê wele. Di roja me ya îro de ew tişt yanî te got hew karim her me çolê gehê jî bêne. Yanî di roja me ya îro de ew cîrantiya berê rihê cemaî, alî hevkirin, li hev xwedî derketin. Yanî hê ew tişt di vê taxê de weka bajarê Derbêsiyê ew tişt mane gelo yan jî berê berê wa tiştê xweş çû bi ku de ya dê? Ê berê an çûm ku dê ma qîzam dinya xeyîrî her tişt dinyê çêbû ji ku wek berê yî. Hene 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 bes ne wek berê yî. Ew ew hinê ta berê nemayî. Ew tiştê berê nemayî. Berê me re xwarinek çêdikir, me re cîranê xwe giş ser rûdinişt. Yana piçkî wek feqîrtî çêbûyî, însan feqîr bûyî, yanî giş ne wek hevdû ne. Tiştê berê ne ê berê û anha nabin wek hevdû. Yanî gelo niha dîsan pirsa xwe dubare bikin. Niha min dibeyzêne li gelek ciha yanî xwarin ji berê bêhtir bûye. Xwarin pir pir. Bes yanî eleqatê di navbera însan de. Eleqatê navbera însên din ne wek berê, ne wek berê. Tiştê berê û anha nabe wek hev. Tişkî wê berê û anha ne wek hev. Yanî hat ji bo wî va tişta çi dibêje yadê? Tu dixwazê çawa bê? Ê wela me re dixwaze xweş bê. Hevçekê me bi ser xwe de jî may kê bibî. Me re dixwaze xweş bê û wextê me re însan ji hev du hez dike xweş e, me re cîrantî, me re wilo tev hev du karekî tişkî dike gelekî xweş. Erê. Niha ji xwe em di meha Remezanê de ne. Me teqrîben nêvî jî derbas kir. Û bi rastî jî meheke pîroz e û her kes jî birçîbûn û tîbûn jî ne li bîra kesî ye. Rastî meheke xweş e. Yanî niha ew adetê di navbera we û cîranê berê de wextê te behs kir. Ew sehnik wextê jev re dibirin. Berê êvara înê digot dibirin jev re. Yan jî sehnik li cem wa dima yan jî vala nedihate malê. Yanî ew elaqatê wê xwarina bi hevdû re bixwin. Niha di meha rojiyê de ûn û cîranê xwe çawa dibînin? Hê ew adet me ne yanî cem wan. Em dibin ji hev dûr. Yanî cih na jê dibêje em ji dest wa digirin jî bes bê medî xwe em dixwin. Yanî kêm ev tişt me bihîstiye. Bes ev tişt yanî gereke rabe yanî di nerînê te de ev tişt. Wexta cîranek em xwarinê bênê ez ji dest bigirim medekî xweş ez hinekî car dî pima sehinkayê de bidimê de. Çiqa dilê xweş dibe yanî. Yanî tu ji bo wî va tişta yanî tu dibêjê gerek e ev tişt yanî her kes xwarina hev du bixwe. Erê wele. Wele vayê me em cîranê hev in em xwarina hev dixwin û em dibin ji hev dûr jî wek berê. Wana bêyî rojiyê jî hinek malê wilo hene feqîr Yanî mere xwarine giran çê dike ez dibim ji wan re. Saeta te xweş. Saeta xweş te. Yanî ne ne şert rojî biya ma hinek hene wek mere kutilkekê çêke şamborekekê çêke van tişt miştê wilo ez dibim ji cîranê xwe re. Ji xwe te got te got xwarina berê bi qewet bû. A berê bi qewet bû. Û zarok jî ser şîrê dayika xwe yanî mezin jî dibûn şîrê firincî nedixwarin. Niha jî te behsa kutilka kir. Yanî hê ew xwarina me yê berê jî hê maye. Di hundirwê malê me de jî hê maye. Niha bi taybet xwarina we yê di rojiyê de. Bi taybet hûn giraniyê didine ser çi xwarinê ya dê? Te dî dibêjin hemî xwarina giran çêdikin. Erê. Ê te çi xwarin îsal ji bo yê rojiyê? Xwedê Te amade kir û te çi xwar jê? Em kutirk çêkirin, şamboreng me çêkir, me kibê çêkir. Yanî bulxur û birinc û goşt em hûra çêdikin. Ser û pê. Ser û pê. Ser û pê hûn bê ser û pê erê Qamişlo. Erê wele ev in xwarina giran ev in. Zêdeyî wilo. Û nafiyet û qewetê bixwarin. Û ji xwe dibere jî yanî du roj sê roj man jî berê me jî Leyletilqedrê ye. Erê wele. Yanî ji bo Leyletilqedrê ûn we çi hezirtî jê re kiriye ûn li ku derê dicemicin. Te dî digotin camî yanî Gelek dayik hene camiyê wa di gundê wa de nînin jî. Gelek hene li malna jî dicemicin. Yanî we îsal çi hazirtî jê re kê ji bo Leyletilqedrê ya dê? Xwedê hîn me hazirî nekirî bes camiyê ez ji ewil de ez narim camiyê. Bi Xwedê çend sala me li mala me kir Leyleqedr. Ê ka hîn îsal hîn hem hevdû bicemicînin. Ya em ê li mala me bin ya li mala cîranekê xwe bin. Em ê pevir bicemicin înşallah em ê Leyleqedra xwe jî bikin. Înşallah. Em jî dibêjin rojiya we girtî û ya pêşiya ku ji niha heta bibê eyd jî Em hemûyî dibêjin hemî bibê xêr û bereket. Înşallah. Û Xwedê Teala xêra û mezin kê. Sax bê gelek spas û înşallah hûn her rojiyê jî bê êş hûn bigirin. Sax bê. Û hûn hemî eydê xwe jî bi ronî û aramî derbas bikin înşallah. Di dawiyê de dixwazê silavê xwe ji kîr dişênê. Tu ji bo wî dayikê me yî ku li hûn te temaşe dikin. Kerem ke. Sax bê ez silava li gişa dikim. Û tevdî îşala mînin xêr û xweşiyê dê û îşala wê dinya ser me xweş bivê û em ê îşala bi ser kevin û silava li gişa dikim Xwedê bare. Gelek spas ya. Merheba. Ehla û sehlen Çawa yî? serçava sax bê ji te razî bê Ehla û sehla. Oy sax bê. Em karin navê te jî nas kim hewlo hilde bi ser Navê xwe. Menûd Mihemed e. Oy ser çavê min, ser Ez serê. ba min dikin ca Ehmed. Oy ser serê min, ser çavê min. Kêf Sax xweş bê. bûn. Bê te re îro me hevdîtin çêkir û dayikê me jî timî wexta ku em hevdû re dirûnin em dibine yek hêz û em êşê xwe jî jev re dibêjin. Em jî îro hatine hê bêhtir te nas kin. Çi ser jiyana te, çi ser karê te, çi ser pêvajoya ku em îro tê ve derbas dibin. Em karin heme ji te nas kin di nêz de. Ez jî bi xêrat nawe dikim gelekî ez ji hûn hatin bajarê Dirbêsiyê. Bi rastî em gelekî kêfxweş dibin wexta em cem we rûdinên. Gelek spas. Em jî bi we kêfxweş in serbilind in. Ser çava li ser em ji wir heta vê de ser çavê me re hatine. Gelek spas ser û çavê we sax be. Ez Enûd Mihemed im. Bi xwe ez li gunda mezin bûme. Ez berê li Bînkinê li Qermanê bûm. Û ez zewicî me çûm Bînkinê sê çend salakî me û ev teqrîba 20 sala ez hatime Dirbêsiyê. Bi rastî em gelek yanî karê gunda û derbê beleda ne wek hev e bi rastî. Karê gunda pir e û xweş e û hezkirin jî pir e û cîrantî jî xweş e. Bes li bajêr wek yanî tu cîran û cîran gelekî bi rastî bi ser hevdû nayê. Bes li gunda serê te dêşê tu dibînî cîranê te giş li te ve dihewin. Tu pariya xwarin çê dike tu dibînî mere li hevdû ve dihewin. Karekî te hebe em giş li hevdû jin xasten jin jin dihêle hezkirin çê bibe jin dihêle em mere bigê hev û mervantî pir bibe. Em li gund bi xwe me mala bavê me gelekî em feqîr bûn. Me ji xwe re baxçe jê dikir. Baxçe ji bacan, xiyar, bacan, bacanê sor ê reş. Me ji xwe re diçinî em me deh dolimek çê dikir me ji xwe re diçinî û bavê me jî dibir derdixist dibir beleda difirot. Me pê em pê dieyîşîn. Bi rastî me gelek Kar û te'b li gunda dît, bes xweş jî bû. Em pê nedihisiyan. Em bi wî karî nedihisiyan. Bes em ez hatim beled wek êm bi xwe min kar kir ez bûm wek seroka komînê min ji xwe re karekî werê civakî bû. Ji bo me alim giş bibaniya ser hev û em bivana yek. Me êşa hevdu nas bikiraya. Çi êşa te heba a me heba me li cem hevdu par dikir. Me dişt em yanî bi rastî em gelekî gelekî wexta me hevdu rû diniştin me xwe ji bîr dikir. Me êşa xwe ji bîr dikir. Me derdê xwe ji hevdu re digot. Ez teqrîban heft sala heyt sala di komînê dimam. Ti mal nema û derbas nebûme. Û her êşek jinekê jî min lê gudarî dikir. Ez bi gelekî ser jina çîk dibûm. Êşa jinê bi rastî êşa jina pir bû. Bes her çû baş bû. Jin bêtir waî bûn, jin bêtir çavê wan vekirî bû. Jin nema zilm dixwest. Berê ew zilma lê dibû nema ew zilma çî dikir. Jin aneka bi rastî gelekî serbest e. Û jin giyaştî astekê yanî di her karî de ye. Jin textor e, jin amil e, jin yanî tu çi karî bixwazî jin tê de ye. Yanî ji her karî hesreta wê jî heye wek zilam. Me ti derbî ê min bi xwe min ti derbî min xwe kêm nedît. Bi rastî êm zilam zilam zilamê min jî hişt ez bi ser kevim. Yani ne ew zilamekî girtî bû. Te dî hinek zilam hene girtî ne. Nayê li jinek derkev ya karekî bike ya na êm ez bi kîjan bi zilam danûstendin bikira bi jinekê danûstendin bi kê re min danûstendin bikiraya ez serbest bûm. Min ti derbî xwe kêm nedît. Min xwe kêm nedît, min xwe dît ez pêşeng im yanî bi rastî. Û jina îro wek wek Rojava, wek Dirbêsiyê. Jin bi ser ketine, jin tu dibînî di kolana de, li mojiyê ser şer de ne. Yani jin giyaştiye astekê yani gelekî heriyet û demokratî û wekhevî û nema zilmê jî qebûl dike. Jin ana serbest e û jinê me di her karî de tu dibînî beledî jin tê de yê, kongra star bûyî bi navê jinê, mala jin çêbûyê. Yanî gelek tişt tu bixwazî her tişt ji alî jinê de em elhemdullah ez serbilind im ez wek jinekê ez dibêm ez jin im ez serbilind im. Gelek spas. Bi rastî jî niha ji xwe heştê Adarê jî îsal em dixwazin pirsa xwe ji te bikin yanî destkeftî hatî bi dest xistin heştê Adarê roja jina kedkar e roja jinê cîhanê ye. Yanî îsal bernamcê we yanî her wen wê ne weke her sal bê. Hûn dixwazin heme wilo pirs kin yanî bernamcê we wê çawa bê. Hûn dixwazin ji bo va jinê go Derdketin parastinê di gundê xwe de her dayikekî parastina gundê xwe dikir. Her dayikekî kezebşewitî ku îro li benda rêdûrê xwe ya, rêdûrê wayê ku îro ji wa dûr in. Dayikê me gelek çavêya riya girtiyê wan e. Dayikê me yê şehîda yê ku çavêya heta vê saetê ziwa nebûne ji hêsir e. Yanî îsal ez bêjim wê proja wa wê ne wekî her sal bê, bes em dixwazin ji we jî pirs kin. Em nabêjin yanî wê ne wekî her sal bê, bes wê ked û tekoşîn jî hebê. We çi hezirtî jê re kirine em dixwazin yanî di vê salê de heştê Adarê hûn çawa pîroz bikin? Kerem kin. Heştê Adarê eydiya jinê ye. Serkeftina jinê yê bi rastî. Wek ana em çikî ana em tê de bi rastî jin gelek tade xwar û jinê me bi rastî êsîrê me hene. Ê zarokê wan êsîr in, ê zarokê wan şehîd in. Ji kezeba wan şewitî. Kezeba wan şewitî ê dayika. Wek jinê anoka ê me bi xwe ji em ê manê heştê adarê em ê wek êdiya jinê ye em pîroz dikin li hemû jinê cîhanê li her parça her çar parçeyê Kurdistanê ez li jina pîroz dikim û ez ji vir heya Îmraliyê ez êdiya jinê li Serok Apo jî ez pîroz dikim. Û her jinek di kolanekê de û her jinek di malekê de çi jinê cîhanê heyî jî ez li wan jî pîroz dikim. Heştê Adarê rok pîroz e. Riya serkeftina jinê ye. Jin yanî gelek zilm û zor xwar û zin gelek zilm û zor xwar û jin serket. Heta niha jî em zilmê em zilmê nehemilin em nikarin bes dayikê me gelek kezeba wan şewitî bi rastî. Û gelek gelek bi êş bûn. Êşa me îsal gelekî giran e bi rastî û êşa wê êdiya jinê îsal wê serkeftî bi wê xweştir bi û îşallah em ê hînê xweştir bikin. Yanî şûna ku em cejna pîroz bikin îsal wê bi rengekî berxwedanî û tekoşîn wê ê pîroz kirin. Bi rastî jî em em nema zanin yanî wexta em dibêjin dayîk ziman lal dibe, wexta em dibêjin dayîk her tişt diherike. Yanî çi xwezayî, çi hiskirin dibêjin wexta em dibêjin dayîk welat. Yanî tiştek ji welat şêrîntir nîne ji dayîkê pê ve. Yanî wextan hem behsa dayîkê dikin. Heta çiqasî yanî gelek belkî dibêjin wa me dayîkê çi kiriye. Yanî di vê pêvajoya ku me yanî di vê mehê de meha me derbas kirî û heta vê saetê jî di vê pêvajoyê de weke dayîk yanî çiqasî bi roleke baş leyst hem di milê parastina gundê xwe de hem di milê hemî meş û çalakiya de di milê seferbeliyê de ku dayîk nesekinîn dayîk ji bo keç û xortê xwe yanî li ser piya bûn ê ku dua ji destê wan derdiketin ê ku dua dikirin ê ku bi xewê xwe li xwe birin û şiyar man ê ku agir di gundê xwe de kirin yanî ev hemî gundê me seranserê Rojava kedeke ked yanî dayîka da bi rastî. Çi dayîk gênc bû çi jî temen mezin bû ez bêjim dayîkê me texsîr nekirin yanî. Ev roleke baş hate lîstandin bes çi ji vir û şûn de ji me weke dayîk cardî tê xwestin te dî me got jî wextan dibêjin dayîk çi tê bîra min kerem Bi rastî dayîk her tişt e. Dayik xwe he, dayik dê ye. Dayik dibê çi, dayik her tişt e. Dayik ji bo vê vê mesele hanê û ev çîka bi ser me dihat, ê me dibê min riya reş bû bi ser me dihat. Yanî zarokê me çepelê şer de xayintî gelek çêbû û me êşandin. Dayik kezebê wan şewitî, ê zarokê wan şehîd ketin, ê zarokê wan girtîn man. Wek dayika em giş me raştin sîlah. Her taxekê û her komînekê û her malekê em her yanî xew tune bû bi rastî. Hingî êşa me hûn kezeba me dişewitî. Kezeba me ser zarokê me dişewitî û ser xiyaneta li me bû. Em me radişt sîlahê xwe em diman heta sibê şiyar. Xew bi çavê me nedibû. Yanî ev ev çîka hanê bi ser me dihat tişt em giş hevdû bigirin. Biçûk û mezin. Ji ji heft salî heta heftê salî em însan, em jin giş li hevdû vedihewiyan hey zilam ba hey jin ba ya hingî dilê me bi êş bû, bi keder bû. Yanî xwîn herikî. Tiştê hat serê hat serê miletê me kurd bi rastî hişt bigên em kurd jî bibin yek. Vê êşa me hişt em kurd bibin yek li her parçar çarê Kurdistanê yanî Rojava, Rojhilat giş yanî heta xwe sînor qetandin. Hey jin ba, hey zilam ba sînor qetandin ji bo kurd em kurd bibin yek û hişt em bibin yek yanî ji wan heye Wê wê me çî bikin bes bil'eks em me kirin yek. Em her parça çar parçeyê Kurdistanê em bûn yek. Jina bi, zilam bi heta ji Kurdistanê hatin li vir şehîd ketin. Ew jî zarokê me bûn. Yanî dilê me ser wan û kîjan Kurd li kî bira li kî de bi. Bira li Ewropa bi, bira li ku bi. Em giş Kurd yek in. Bi rastî êşa me gelekî îsal pir bû. Em pê xemgîn bûn. Bes em giyaşin hev jî. Serkeftinek ji me re bû jî. Em gelekî erê pê êşiyan bes serkeftin ji me re bû. Ez ji te gelek gelek spas dikim. Bi rastî niha wextê min bêjin şervanê me kezeba me têşê. Ji ber kezeba dayikê me têşê kezeba me jî têşê. Bes li milekî dîtirê jî em ji bîr nekin. Me şehîdê Mukewnê Ereb jî hatine spartin di vê axa pîroz de. Ji hemû mukewina jî yanî em vê nakê jî ti cara ji bîr nekin. Em ji bîr nekin ku heta niha jî belkî şervan in li gelek ciha jî şervanê me mukewnê ereb jî pişta hevalê xwe neberdan, mewziyê xwe neberdan, di mewziyê xwe yê şer de ne. Yanî ev jî cihê kêfxweşiyê ye. Ema xedr û xiyaneta bû jî xwestin me wa nakê yanî hemî mukewina berdine hevdû jî Û derbe herî mezin jî me weke gelê Kurd me xwar. Xedra gol me jî bû. Yanî em jî nizanin wê di ber çav re ê derbaskirin nayê derbaskirin. Em jî ji bo wî te gelek gelek te spas dikin. Ji bo hemû dayikê şehîdê xwe sebrê dixwazin ji wa re. Ji bo hemû dayikê me yê windayiya em çavê hemû wan diramîsin. Em dibêjin înşallah di rojê pêş de hûn ê zarokê xwe li ber deriyê xwe bibînin, hûn ê we hembêz bikin. Û hemî hevalê me ê ku îro di hewldana de ne li ser piyan e. Qiyadatê me yê ku li ser piyan e ji bo girtiyê me yî windayiyê me ê ku wa bênin cem dayikê wa. Em jî keda wa li wa pîroz dikin, em dibêjin serkeftin bê û îşallah xwîn nema birjê. Li seranserê cîhanê min naxwazin xwîn birjê. Em jî te gelek gelek spas dikin. Di dawiyê de dibixwazê silavê xwe ji kîr bişiyêne kerem ke. Ez silavê xwe ji her jinekê Li kî de bi ez jêr dişînim û ez dejna jinê 80 adarê li li serokê seroka li serok Apo ji vir heya Îmraliyê ez jêr re pîroz dikim û ez jinê di şer de di çepelê şer de ez li wan jî pîroz dikim û ez li dayika xwe jî bi rastî ez li wê jî pîroz dikim. Gelek spas. Pirsa min ê herî dawî ya balkêş ji bo mafê jinê, ji bo yanî wextan dibêjin hêza jinê yekser berê me ji xwe dayik, dayika her şervanekê ye, berê me diçê hêza me yî bi rûmet ya ku em parastin hêza YPJ'ê. Ji bo hêza YPJ'ê ez jî silavê xwe tevlî silavê te dikim. Hêza me yî YPJ'ê em heştê Adarê di serî de lê hêza xwe yî eskerî ya hundirwîn em pîroz dikin, hemî jinê cîhanên pîroz dikin lê nûnerê azadiyê li nûnerê hostayê heqîqetê Rêber Apo. Em heştê Adarê li wî jî pîroz dikin û em bêjine te malî ava. Gelek spas. Sax Sax. Ser çavê. Yadê merheba. Ehlen û sehlen. Çawa yî? Wallah elhemdulillah. Wela hûn sax bin em baş. Sax bê gelek spas. Yadê em dixwazin navê te nas bikin. Navê min Nûra ye. Oy ser çavê min Yadê Nûra. Yadê Nûra em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Yadê Nûra ji ku derê ye? Yadê Nûra îro li Derbêsiyê bê mêvanê bername çanda Erê em li Derbêsiyê ne ana. Bes em gundê me gundê mala Hece Mal e. Em milk û erdê xwe û giş me hiştî û em reviyane. Ana em çolê ne. Enê hûn ji ku derê reviyane yadê? Em ji gundê mala Hece Mal in. Li vê gund Circib. Navê gundê me Circib. Rexê Serê Kaniyê. Eh, em di xeta Serê Kaniyê de ne. Erê erê. Erê. Ana Cêşilhir di gundê me de ye. Malê me Yadê kan hem hinekî herine cem wa rojê wey û we li wê derê. Jiyana te wê derê çawa bû? Hinekî dibêne ser ziman ji me re. Çilo yanî? Yanî li wê derê we jiyana xwe çilo derbas kir? Yanî dibêjin dayik nîvê emrê xwe devera welê derbas kirî. Em hinekî herine wê derê berî şer û berî hûn jê penaber bin înşallah hûn ê lê vegerin ji xwe. Me çer dikir ê me giş erd bû. Milkê me bû me çîk dikir giş zîraet bû cem me. Ev bûn me ji xwe re dewar xwedî dikirin me tişt dikirin ev bû. Û em werê hatin me mal û giş çû me da rê û em hatin Dirbêsiyê. Anan di xaniyê îcarê de ne. Ev çend salê we ya dê hûn hatine Dirbêsiyê? Sala heşta, sala hefta. Sala hefta. Sala hefta. Yanî li wê derê te behsa erd kir ya dê. Li wê derê erd, erdê we. Yanî we dikire çi? Me dikir genim. Erê. Me dikir kemûn. Me dikir ceh. Me horê me dikir fûl. Yani zarokê te çend bûn yadê? Sê lawkê min û çar keçikê min. Xwedê emrê yadê jî. İnşallah hemû bi te re ne li vê derê. Elhemdulillah. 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 Her sê lawkê Yadê ji xwe li vê derê li Derbêsiyê hûn hatin yekser hûn hatine Derbêsiyê. Na em ewilî çûn gundekî sefer. Heft meha lê man, malekê de bûn, malkê xanî me stin, cem hatin vir. Gundê sefer. Em narin tu gunda em hatin ji xwe re Derbêsiyê me xanî girt û em ketîn. Em neçûn li derekê. Em neçûn ne Hesekê ne kirin nekirin em neçûn. Ehlê min giş li Hesekê bûn ez neçûm. Min got narim. Ji bo avê û Dirbêsî giş kurmanc in û ehlê me ne. Yanî ji bo av nebû tu neçûyî Hesekê? Ez neçûm. Ewilî dihatin zarokê min hatin û em li vir bûn. Ez û zariyê xwe li vir in. Niha li vê de îşallah tu mirtah î li Dirbêsî. Hemdillah. Walla em diharin kî derê cîranê me jî baş in. Ji ber tu jî tu jî yanî tê hiskirin. Kî te dibîne yanî Erê elhemdillah elhemdillah. Walla darim kî derê yanî alem çîka min li wan teada min li keskî tune. Mala min giş werê zarokê min giş werê ne. Ya din ha ji xwe te got em Dirbêsiyê gelkî mirtah in. Erê elhemdillah. Û vê cejn ha û belkî tu nizanê yanî. Di di belkî em bêjin heyvek belkî gelek e û belkî hindik e jî. Yanî lêvegerîn çê dibê wê çine serê kaniyê. Erê em Yanî tê ji Derbêsiyê herê tê çawa kê? Nazê Tê Derbêsiyê bi tenê bêlê. Nazê em jê xwe. Tê herê serê kaniyê. Ez herim gundê xwe. Gundê me xaniyê me jî giş wek vanan e û giş çementon e elhemdillah. Û cihê me xweş e elhemdillah. Em dixwazin em herin cihê xwe bes tun xanî tun. İnşallah hûn ê herin. Giş xerabe ne. İnşallah hûn ê herin. Giş xerabe ne. İnşallah. Ya din ha ji xwe ji wextê te hatiye Derbêsiyê. Tu li vê derê tu dayikê me yî Derbêsiyê. Yanî hema ji wextê te hatiye tu rûniştiye yan jî hûn naçine cem hevdu. Yan dayik têne cem te. Ha ji me re behsa civata xwe yî vir bike. Ez diharim cem cîrana. Civata xwe yî vê derê bike. Cîran tên cem me ez diharim cem cîrana. Adî wek cem min î berê wê. Elhemdulillah. Bêje got çû serê kaniyê destê te ji wan bê. Waya wê çawa Allah kerîm. Tê mêvandarî carê ê vê derê. Xwedê çî kir em ê em bimînin sax em nemînin İnşallah tê bimînin sax ya dê. De inşallah Xwedê em dixwazin merin ciyê xwe. İnşallah. Elhemdulillah. İnşallah. Ya dê ji xwe îsal dinya rojiye jî. Ê. Te rojiya xwe te çawa girt? Ez xwe rojiya Te dî me ji dayikê xwe jî pirs kirin. Erê dibêjê dibê dibê navê çiya hinek jê dibêjin em. Mezûr in, hebê me hene, dermanê me hene. Dermanê me hene. Dermanê me hene. Dermanê me hene, hebê me hene. Yani ille hûn dibêjin heba jî mêxwin mê rojî jî girin çawa çê? Sihûra dixwim. Sihûra hebê xwe dixwim. Sihûra dixwim û êvarî jî zêvarî dixwim. Belê. Elhemdulillah ez rojiya xwe digirim. Elhemdulillah. Erê wala elhemdulillah. Ti carî yanî bi rojiya xwe nexwarî. Û çîka xwedî elhemdulillah. Dana xwedî. Elhemdulillah zarokê min mirin û Keçikê min zewicîne bes lawkê min jî du du zewicîne yek xort e. Ew jî bi min re ye elhemdulillah nav hevala de ye. Xwedê ya bistirêne. Her sê jî di nav hevala de ne. Xwedê hemiyan bistirêne. Îmamê çi bike? Kar tune ye. Ji karê hevala. Yadê ji xwe te got di nav hevala de ne. Niha em dayikê xwe wexta dibînin bi rastî Kêfxweş in ku zarokiya di nav hevala de ne. Ê erê. Cihê serbilindayiyê ye. Yanî niha ev şerê ku dest pê kir. Yanî tu bi xwe yanî tu jî te behsa serê kaniyê kir, gundê Sefa te kir, Hesekê te got bê av û tu hatiye Dirbêsiyê. Erê ez hatim Dirbêsiyê. Yadê dibêjin dibê carna wilo hisê dayika xurt in. Hisê dayika xurt in dibêjin ev tişt wê halo çêbê. Te rojekê behwer dikir yadê. Te rojekê behwer dikir tu serê kaniyê derkevê û tu ser Hesekê re jî û tu werê vê derê yadê. Na ez neçûm Hesekê. Êm rast rêz hatim. Yadê ez ez temam kim. Yanî te behwer dikir ku ev dijminê hov me ji gundê me derxê, me ji bajarê me derxê. Yanî niha lêvegerîn wexta got herê serê kaniyê. Yanî tu ji bo vê nakê çi dibêjê ya Çû wexta ez riya têkem serê kaniyê Xwedê zane. Ne werî me. Walla giş ser Xwedê û înşallah em ê herin. Ba Xwedê. Înşallah. Tiştek destê me. Gelek ji xwe li me temaşe dikin li min û te. Gelek li me temaşe dikin. Yanî wexta em dibêjin Kurd hemî bûne yek, dilê me dilê me ji kêfa heyecan dilê me çê dibe. Erê û dayikê me got li me jî temaşe dikin seran serê cîhanê li her sê parçeyê dîtirê em dibêjin wextan bûne yek yanî tiştekî yanî yek difirê ji kêfa. Tişkî me baş. Ka ji me re hinekî behs ke wexta dibêjin Kurd bûne yek. Me kêf kir. Elhemdulillah. Qey berê min ne yek bûn, ne dijmin em jev qut. Erê her yek û derekê bûn ma ne werê bûn. Bes îca bûn yek. Erê erê. Wexta berê çîka Mesûdê Berzanî û vana ne yek bûn. Yana bûn yek. Em îşê xwe ji partiya ne wê. Na erê erê em bûn yek giş bûn bira. Ne bira ne. Û elhemdulillah giş bûn bira û destê xwe dan hev û nimet û ev şera jî ser Kurda çû. Hûn ê çawa bikin? Tiştek destê me tune ye. Kam dinya xwe tawa rê bû xelkê got kam ê berê xwe bi ku vekin. Dinya bû gola xwînê. Ne we rê bû. Ka çi bikin? İnşallah ew gola xwînê jî hemû bê nergiz û çîçek. İnşallah. Ba Hemî destkeftî ne ya dê. Ba Xwedê ya dê. Ba Xwedê. Xwîna ve şeyda. İnşallah. İnşallah dawî. İnşallah Xwedê sebrê jiya. Dawî vî dijminî werê em hew xwînê bibînin. Sebrê jiya wan jî çêkin. İnşallah ya dê. Qinyatê ciwan çêke. İnşallah ya dê. Ya dê em kêfxweş bûn. Ez ê dê wilo te jî nawestênim. Ji xwe tiştê te eyne ser ziman em jî kêfxweş in û em dibêjin inşallah demê nêzîk de tê vegerê serê kaniyê. İnşallah. Û cardîn hal vê derê tu li mala xwe yî. Çi Derbêsiyê bê, çi Hesekê bê, çi Qamişlo bê, çi Serê Kaniyê bê îşallah em hemî yek in. Îşallah tê vegerê gund û warê xwe. Îşallah Xwedê ji te razî bê, Xwedê zarokê te jî bêle. Gelek spas yadê. Xwedê zarokê te bêle û hûn jî giştik em giş xweyê havin û çikê havin ne wey. Elhemdulillah. Yadê ji xwe pirsa mî dawî. Yanî niha zimanê te bi ser xerbiya de diçê çawa yanî? Zimanê me werê. Yani her serê kaniyê jî wilo xerbî hebûn? Ê me ana em ne li serê kaniyê em gundan e. Hûn li gundê derdorê bûn? Ew 12 biran e. Te dî werê li serê kaniyê kêm min dîtiye. Na çawa? Em Heye yanî. Ana hêla Amûdê werê û Qamişlo werê wek zimanê te yê. Erê. Ê me zimanê me ne wekî we yê. Ê hûn dibê werê? Em em dên werê. Em dikin here. Ê hûn ne werê dibêjin. Werê. Yanî were. Werê. Yanî ev tişt werê bûye. Erê erê. Yanî hev bi taybet lehca serê kaniyê hemû ê di bajêr de jî gundê derdorê jî hemî yek werê ne çawa? Giş peyvê me yek. Hemî yek. Peyvê me giş. Aşîtî dûr de nebûn? Na ê aşîtî ya na. Aşîtî nebûn? Aşîtî li Qamişlo hen û li Amûdê hen. Aşîtî Hisam û te bi kunê xeyî din. Na cem me tune. Cem me tune. Yadê em çiqa kurd zanê çawa? Wexta em bêjin aşîtî û xerbî. Hemî jî yanî dizanê wilo sîrak neqeba gêncê me de çêbin neqeba xortê me de erê erê. Erê erê. Dibê xerbî û aşîtî. Erê ême em xerbî ne. Ê silavê xwe niha ji xerbî ya dişên ji aşîtî ya re. Wala me ji xerbî jî bişîn ma me aşîtî me aşîta çi. Ê me nê aşîtî ji me xeyîd e. Na ême. Belkî me aşîtî jî hene. Belkî me aşîtî jî hene. Bişînin welatê xwe. Ciyê xwe û cîwarê xwe. Erê. Û ku aşîtî hatine mêvanê we hûn ê çi ji wan bikin? Em ê qedirê wan bigirin û Ê me silavê xwe ji wan re naşiyêne. Ê hema dê çi silavê xwe bişînin? Cîwarê xwe li vir im, dixwazim werim cîwarê xwe. Ez Xwedê ya dê dişêrînî ya dê. Saet xweş. Xwedê ji te razî be. Dest û dilê te sax be. Ez dibêjim malî ava. Mala te ava bû, saeta te jî xweş be. Gelek spas ya dê. Yadê merheba. Ahlen. Çawa yî? Sax bî. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Hecî Xezalê yî. Wey ser çavê min Hecî Xezalê navekî xweş e. Ê tu sax bî. Hecî û Xezalê û Yadê. Û ser çava. Her hevê Yadê. Yadê em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Yadê ji ku wa? Yadê Hecî Xezalê. Ez Ji kengî ve li Derbêsiyê ye? 30 salê me em Dirbêsiyê ne, berê em li gunda bûn. Gundê em lê Ereb bûn. Wan em hatin Dirbêsiyê kuj Kurd em kuj xwe hû bira ne. Û em bi çîka xwe re nû ev zîvê çî ka ji min bêjî. Yani tu ji pêkhatiyê Erebî û ya bo jî ji pêkhatiyê Kurd e. Em her du ji wek hev in. Ereb Ereb mereb cem me tune em Kurd in. Belê. Ka tu çi dawê li min dike zê bêjim. Ahlen we sahlen. Wey savê ya savê. Ya dê dixwazim ji te pirs bikim. Bê pirs. Bi rastî jî yanî ev pêvajoya ku çêbûyî yanî me gelek şehîd dan. Û bi eqlê geleke hate lîstandin jî xortê me şehîd xistin. Xwestin neqeba şervanê Kurd û Ereba têk bibin û gelek hevalê me ser desteya şehîd ketin. Tu ji bo wan çi dibêjî ya din? Ji bo wan dibêjim em vê riyê bernadin û em wan re ne û ev tiştê cem heye ev. Û em em nabê ne Ereb ne Kurmanc ev cem me heye. Yanî ê ku xedir kirin tu ji bo wan çi dibêjî? Em ji bo wan em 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 jî pê li wan dikin. Ma xedir li te kirin ma li min kirin ma li te nekirin me gişa kirin. Û tiştê cem heye ev. Ya dê ji xwe te got em em ev sih salê me me Çel. 40 salê. 40 salê Te me. karê çolê nekiriya. Na na Binê. na em hatine beled pê me karê çolê nekirin. Karê çolê berê dikir. Xizanî em diçûn pûş, em diçûn qirşa, em diçûn pez me didot, em em koçer bûn, em ereb bûn. Bes ana 30 salê min ez nema dikim el malê min. Yadê çiqa deq ser destê te, ser aniya te hene. Berê kişa war Diranê ka vê jî bigire diranê te jî zêr e. Ka me jî me te ji kengî ve ev diran çêkiriye. Zû dim çêkir wela nema tê bîra min. Bes deqê min berê xelkê kişî xwe deqand me jî xwe deqand. Hin dibêjin çanda Kurda ye, hin dibêjin çanda Ereba ye. Ev çand yanî her kes kî bi çanda xwe tê naskirin. Ê Xwedê ev berê gişa wir dikirin ca me me deqan. Hin jî dibêjin dayikê me Ereb em deqan û hin jî dibêjin dayikê me Kurd em deqan. Em Xwedê nizanim. Yanî em karin bê her du cihana. Wê çaxê em biçûk bûn ca me me werkiriye ez nizanim. Belê belê. Tiştê cem me heyî ehlen û sehlen û ser çavê min hatine. Wey sax bê yadê ser û çav nêşin. Yadê ji xwe dinya jî rojiya te got ez û ya bo tenê ne. Erê ez û ya bo tenê ne. Hûn rojiya xwe, fitara xwe hûn çawa dikin? Bi zeht û zeyt û zehter bi bi çi em diqedînin. Yanî kesî we li derve nîne? Na, kes tîme ji derve tune û kes nade me. Û Xwedê heye. Vê derê li vê derê yanî dibêjin. Welleh vê der giş kes nade me. Giş. Yekê fitrê xwe ji dûr dida me, em pê dieyşin neda me, em wan rên. Em nar parsê nakin, elhamdulillah xaniyê me heye û ev. Xwedê çêke yanî. Wala me jî dît li ber dîwar bûyî. Wey ehlen Me got min silav kir dayika xwe. Wey ser her du çavê min. Ser û çav hezar salî. Tu tişkî tu dixwazî? Wey tisabê em dixwazin silav yanî silavê xwe tu ji kîr dişiyênê. Te got em her du tenê ne. Yanî silavê xwe tu ji kîr dişiyênê. Gotina te yî dawî çi ye? Kerem ke. Gotina min î dawî silavê min ji wek gişar re. Savê yanî. Heçî mêrkê kurd. Em ji we gişar dixwazin. Ya dê tu dibêjî heçî mêrkê kurd. Yanî insanê qenc, insanê qenc em ji bîr nekin. Mukewnê ereb jî birayê me ne. Ê erê Hemû mukewin em hemî yek in. Bes ê got xiyanet kirî me got yanî. Ê xiyanet kirî bi Xwedê şixlê xiyaneta wan ez ji mal dernakevim. Em em hemî bi hevdû ne. Em dua dikin û hew. Û em dua şervanê xwe jî dikin. Em ji gişar dikin. Û şehîdê te ê me nijî û şehîdek dikeve dilê me jê we bêtir dêşê û ehlen we sehlen. Ser çavên yadê. Gelek spas. Nêt xweşiyê. Merhaba. Çawa tu baş? Sağ ol, spas dikim başim. Wey sağ bim. Kar navê te nas kin? Fadiya Şêxo ji bajarê Dirbêsiyê. Wey ser çavê min. Em Ka em te jî nas kin? Navê min Arin ji bajarê Dirbêsiyê. Wey ser çavê min ser serê. Kerem ki Fadiya. Em hê bêhtir yanî dixwazin tu ji xwe Heştê Adarê dema min dibêjin heştê Adarê gelek tişt têne bîra me. Di milekî de tekoşîn tê bîra me, di milekî de dilêşayî yanî gelek êş me kişandin weke êşa jin, êşa ku jin bi çavekî biçûk lê dihate meyzandin, jin tune dihesibandin, jin divê ji malê dernekeve, divê pîvanê jiyanê Jê qedexe kirin. Yanî ji bo di va roja de ji bo heştê Adarê weke dayikeke gênc cihê xwe jî dibêjim ti ser çand û hunerê jî ti digirê. Em dixwazin ji te jî pirs bikin. Ji xwe roja heştê Adarê rojekê pir dîrokî ye û rojekê bi wate ye. Em bêjin di komkujiya 1957 de li Parîsê bi serê wan jinê ku di meşxelê ciyê xwe digirtin ji bona ku heqê wan dihatin xwarin, wan bindest dikirin, zor û zehmetiyek herî giran wê deka didîtin lê ew jinê hanê zencîra koletiyê qetandin, berxwedaniyek herî mezin dan meşandin heta roja îro. Jin heqa wekî dayikekî li mal dihat naskirin, xwarinê çêke, zaroka xwedî bike. Lê di roja niha roja îro em tê de jin hem cihê xwe di qadê şer digirt, di saziya digirt, wekî hevserokek li kêleka hevalekî mêr girt. Berxwedaniya ku jin kir wekî ku Rêber Apo dibêje kar û xebatê di Rojavayê Kurdistanê jin dan diyarkirin. Jin pir gavê Mezin dan avêtin, jin di çepera ditî û birçî wekî dayik jî li ber xwe dan û ji xwe em bêjin rewşa niha em tên ji jiyan dikin wek rêveberiya xweser nefîr am da elan kirin pir dayikê bi temenê xwe mezin bi temenê 60 û 70 salî çek girtin parastina gelê xwe kirin berxwedanîk dan kirin û heta roja îro jî em dibêjin wekî ev hikûmeta demkî Bi navê xwe jî demkî nehatî resmî pê îtîrafkirin dibê ez heqê jinê nadimê. Mafê jinê li cimê wek hikûmeta demkî wê tune be. Di saziya wekî hevserokake jin hevalekî mêr tune be. Lê em jî wê tiştî qebûl nakin. Wekî ku şanoger Bavê Teyar got em ê kefenê mirinê biqetînin, em jî wek jin em ê kefenê koletiyê biqetînin. Em qebûl nakin ti kes mafê me wekî jin bixwe, heqê me bixwe. Em ê hem tekoşîn bikin û hem navê YPJ li her çar parçeyê Kurdistan bidin îzbatkirin. Her bijî. Em jî kêfxweş bûn. Em herin cem şêrîna xwe yê geş û şêrîneke dilovan. Em herine cem Arîn ka ji bo heştê Adarê ew ê çi hazir û amade kiriye kerem ke. Ez Arîn im. Ez heştê Adarê li hemû jinên xwe pîroz dikim û ez dibêjim Bijî berxwedana YPG û YPJ ez heştê Adarê li hemû jinê cîhan pîroz dikim û ez ê helbestekê diyarî YPJ'ê bikim. Keştir alîkar bim te re kerem ke. Hevalno destarê bakin li YPJ'ê silav kin weynê Serok Apo rakin wê doza me tim li dar be barê me rûmet û al be. Apo serok û serdar be. Azadî ji mafê me ye, serkeftin armanca me ye, gerîla hebûna me ye, YPJ hebûna me ye, YPJ hebûna me ye. Gelek spas her hebî Rebî. Bijî bijî Kurdistan rê girtiye me biçûkan Bijî bijî Kurdistan. Rê girtiye me biçûkan Vam diçin dibistan ji bo hebûna zeman Vam diçin dibistan ji bo hebûna zeman Derabin rabin rabin zarokê Kurda rabin Derabin rabin rabin zarokê Kurda rabin Hemû jin û zarabin Divistana xuya bin Hemû jin û zara bin Divistana xuya bin Zimanek hey şêrîn e Her kes tê û dixwîne Zimanek hey şêrîn e Her kes tê û dixwîne Zarokê Kurda rabin Welatê me şêrîn e Zarokê Kurda rabin Welatê me şêrîn e Welatê me şêrîn e. Wey tu her hevê, tu her hevê. Belê temaşevanê hêja û delal. Ji xwe wexta em têne ser ziman jî li gelek ciha jî dibêjin kêm endam. Em îro li vê derê dibêjine Arîn yanî tu bi sed endamî. Em dibêjin dest û dilê te sax bê. Em jî cejna heştê adarê li hemû endamê weke te, dilsozê weke te pîroz dikin. Û li dayika te jî em pîroz dikin, dibêjin her hebin malî ava. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî me îro gera xwe li bajarê Derbêsiyê me bi dawî kir. Em jî hêvîdar in ku li gorî dilê we bê. Em ji bo beşdarbûna we gelek gelek we spas dikin. Niha jî mê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê we.